Kê ser asta herema Cezîrê bi navê Meclisa Malbatê Şehîda me li dar xistiyê. Ev kon çima me li dar xistiyê? 28 mehê 29 mehê şeş hevalê me ser destê qedepê şehîd ketin hevalkî me jî êsîr e. Ev konê çalakiya ji xwe wê berdewam be heta qedepê va cenazê şehîda û hevalê me nî êsîr radestî destê me bike. Milkî dijî li Şingalê êrîşê li ser Şingalê dibe. Yani dema ku Daeş ket Şingalê di pêşmerge ji Şingalê reviyan miletê Şingalê û hevalê me ew Şingal rizgar kirin. Bi hezara şehîd hatin danîn ana car dê qedepê dixwaze derbasî Şingalê bibe dest deynê ser Şingalê em vî tiştî qet qebûl nakin. Wê ev konê çalakiya ji xwe car dê ez ê dubare bikim. Wê ev konê çalakiya berdewam be heta qedepê her şeş cenazê şehîdê me radestî me bike û hevalê me nî êsîr. Kengî radestî me kir ji xwe ev çalakî disekin û heta radestî me neke ev çalakî wê berdewam bibe. Pênc şehîdê me destê mala Berzanî de ne. Yanî çira em nabêjin destê dewleta Tirka de, dijmin de. Gelek ew jî bêjin em Kurd in, birayê hev in. Hevqa milet hatiye ber vê tavê birçîbînê tên bînê qebîl dikin. Çira em şehîdê xwe ne, em jî li vê dibin heta tibkik xwîna me heye em jî pey şehîdê xwe ne. Û em ê pey vê ew ê bin heta em şehîdê xwe ji destê wa derxin. Yanî gelek hîn biratiyê em werin hev. Gelek em zanebîn, kurdîtî. Yanî çira dibêjê ev dijmin e, ev kurd e. Dijmin nabêjê ev ev mala Berzanî ne an ev mala ev Apoçî ne. Yanî derba xwe bavêjin ne Apoçiya nas dike û ne mala Berzanî nas dike. Em kurd in, birayê hev in. Û em jî ber şevî dîve ber vê çalakiyê de ne. Weka gotî rast e me dev zarokê xwe berda, me dev ji mala xwe berda. Em jî hatine vê çalakiyê. Heta ew şehîdê me teslîm me nekin em ji vê dê naçin. Em ji vê dê naçin. Ciya Şehîd Raman, xweha Şehîd Ridwan û dotmamê şehîdan. Serî de şexsê va şehîdê her pênc şehîdê me de ez hemû şehîdê azadî û demokrasiyê ez pê bêr tînim û rêzgirtin û ez bejna xwe li ber wa tewînim. Rastî ev çalakiya me ya me danî jî ji duhî ve me ev çalakî daniye ew jî ji bo her pênc şehîdên me yê ku ser destê qedepê şehîd ketî destê wa de ne ji xeyrî ser destê wa şehîd ketî cenazeyê wa hiştin destê xwe de hevala me ya ku birîndar jî mayî nêv destê wa de me Çalakiya xwe daniye ku şehîdên me dest teslîmê me bikin em bi rêzgirtin wa pês birinin axê. Û hevala me ya birîndar jî me jî teslîmê me bikin ku em jî wê dermanê birîna wê derman bikin. Em dibêjin yanî xiyanet bes e. Xiyanet bes e. Heta kengî ev xiyanetê bê û himberê me Em kurd kurd in, em hev dikujin, em xwe birayê hev in, em birayê hev in heta kengî ew dikin. Lê ema bangdana min dîsa nê ne wek dayika şehîd bangdana min ne ji bo qedepê ye malbata Berzanî ye. Ji ber malbata Berzanî ev çendê sala ye xiyanetê dikin û destê xwe didin destê dijmin û bangdana min dayikê şehîda pêk nayînin. Bangdana min bi xwe Ji miletê me yê Başûr e, dayikên şehîd e, malbatên şehîd e, miletê me yê welatparêz yê li wê dirê yanî bes e ku pey xeta xiyanetê herin, destê xwe bidin dest hev û bes xiyanetê bimeşînin. Em dixwazin xwe biratiyê bi hevdo re bimeşînin, biratiyê bi hev re bimeşînin. Em axekê axa xwe rêzgar bikin û serkeftinê ji bo miletê me hemiya û ji bo miletê bindest. Yanî heta kengî em ê vî rengî em ê bimeşin.